Li bajarê Amedê divan çend salên dawiyê de bazara xwarekên organîk ango xwezayî geş dibe. Ji cûreyên penîran heta zeytûnan, ji rûnên malê heta mast û hêkên gundan her cûre xwarek di refikên firojgehên xwarekên organîk de cih digiran. Ali Adibelî yekem kesek ku li Amedê cihê xwarekên organîk vekiriye û li bajêr 5 şaxên firojgehên wî yên organîk hene. Ew li firojgeha xwe weke karkerek dixebite. Ji bajarê Dêrsimê, Wan, Qers, Çewlik û 19 bajarên Kurdan xwarekên organîk tîne û li Amedê difiroşe. Bajarê Kurdayê zaten. Malê me organîk e. Organîk ürün vaxtê te dibêjî baş û kaliteli û temiz. Dibe ji belayê me tercih dikin. Mesela İstanbul'u be, Ankara be, Bursa be, Eskişehir be, Antalya be, Bursa, kîjan em dişîne her dere. Di nava xelkê de hişmendiya li hemberî xwarin û vexwarina organîk her diçe bi pêş dikeve. Kesên ev hişmendî pêra çêbûnê heta ji destê wan tê xweşxwarekên amadehî ango fabrîkayan dûr digiran. Ew dibêjin dermanê tenduristiyeke baş xwarekên organîk in. Tiştê fabrikasyon giş nexweşî ye. Tiştê doğal nemayê nexweşî pir bûye. Giş bela wan yêceyana bas kimyasal ye. Ji bo ya em artık tiştê doğal dixwazin. Ez organîka doğal dixwazim. Fabrikasyon jê dûr dikim. Ya genetîka wî dileyîzin. Gıda diherîmin, tiştan nav dixin. El Mersinê têm eşê xwe li va distînin mastê xwe, rûnê xwe. Li va distînim û diçim. Di nava 10 salên dawiyê de li bajarê Amedê hejmara cihên ku xwarekên organîk difiroşin gihîştiye 400 firojgehan. Li Bakurê Kurdistanê bajarê Amedê di hêla firotina xwarekên organîk de di rêza yekemîn de cih digire. Bi hezaran cûre xwarekên organîk êdî bi hêsanî li yek cihekî tenê jî têne peydakirin. Bastîq, benî, hengiv û hemû cûre xwarekên navdar ên organîk yên Bakurê Kurdistanê li bazara Amedê amade ye. Wisa biye ku kulîçe û nanê tenûrê jî nehatiye ji bîr kirin. Ger wiha biçe di çend salên pêş de li bazarên Amedê wê hemû xwarekên Bakurê Kurdistanê yên organîk amade bin. Maşallah dekak, rûdaw.